Yenge biraz daha yaklaş. Biraz sağa çık. Sağa çık biraz daha. Yapamıyorsun yenge Olmuyor ya. gel sen yap. Bismillahirrahmanirrahim. Ha urf û adeteka pîs û bêedeb û bêheya, fehş û çepel ku ketiye nav me misilmanan de ha ev e. Roja şîraniyê û nîşaniyê û dawetê wê sibê heta êvarî bûk û zava wê hal û nava wa sûk û bajar û li devera wê bigerin. Ekîbeke fotoğrafçiya wê li pey wa bigerê û birde wê de. Wê wa weka meymûna vir de qulbênin wir de qulbênin. Fotoğrafçî wê ji bûkê re bê halo bike. Destê xwe bavêje filan deverê. Ji zavê re bêje destê xwe dêne filan deverê. Xwe wiha peve bikin, xwe wiha peve bizilqênin. Sibê heta êvarî îş û karê wan fotoğraf. Wê derkevin ji malê serê şeveqê zû wê hene quwafêrê. Wa dermana li xwe bidin, xwe xweşikin, xwe xemilênin. Mêvan jî wene dawetê ji xwe bûk û zavê nabînin. Wê wan xwana xwe bixwin wê herin ê bûk û zava nehatine. Wa ew ekîba ku bare diçê jî hemû kurik û keçik. Ew keçik jî wê kevina quwafêrê de bi derman e. Ji xwe li mêj jî tune ye. Heta êvarkî ku êdî dawet bela bû ji nû êdî ê ku li mêj bike wê ji nû li mêja xwe bike. Li mêja nîvro diçê ya esrê diçê ya mexribê diçê. Ji bo ku ew makyaja wa û dermanê wa ji wan neçin hewl dibêne bên mêj jî. Û ji xeynî wê ew zilamê xerîb ew fotoğrafçî heta êvarî wê bûkê halo bike û wilo bike û nizam çilo bike xwestû hevdû re bikin û êdî wê bikenin û wê heneka bikin û tixtixê kenê wa ye. Ya bûkê berê fêtokî bûn, şermokî bûn. Belkî heta salekê jî xweşik yanî bi xezûrê xwe re fihêt dikir ku biştexilê. Li cem xezûrê xwe ji xwe fihêt dikir xwarinê bixwê. Niha fedî nake ji pêr dunya alemê ve bû ku zava xwarinê bi devê hevdû ve dikin û fotoğrafçiyê xerîb ji pêr ve dikenin, direqisin, xwarinê bi devê hevdû ve dikin. Rot û tazî û goyê hinek dibê gelinlikê me yî qepaliyê girtî ya xwe bûlo dixapênin. Yaw pora te xuya neke çi ye û xuya bike çi ye. Ji xwe xweşkatiya rûyê te dinya alem dibînê. Û ew gelinlikê te yî teng e. Bedena wê singê wê teva tê de tê nîşandan. Milê wê teva tê de tê nîşandan. Û ji xwe ji dinya alemê re direqisênin. Hê zava jina xwe nedîtiye. Dunya alem di canlı yayınê de û li ser medyayê parve dikin û dibînin yanî. Ev çi yanî bêedebî bêheyayî ya. Qîz gere fêtokî bê şermokî bê. Weke keçê Şuayb pêxember.